Belê temaşevanên hêja weke îro beriya du salan wate di 24 ê meha siya sala 2017an de endamê Xwecehiya Dêrkê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê Fuad Îbrahîm ji aliyê çekdarên PYD ve hate binçavkirin ta weke îro jî çarenivîsa wî ne diyar e. Bêhtir rawestandin li ser vê mijarê temaşevanên hêja min niha mêvandariya çalakvan Umer Celûd ji wê ji Swêsra mêvanê me be. Her wiha çalakvan Mehmûd Şahîn wê ji kampa Domîz wê li gel me be. Birêzan ji destpêkê de bi xêr hatina we dikim. Ez ê ji cem birêz Umer Celûd dest pê bikim. Ev du sal li ser revandina Fuad Îbrahîm re derbas dibe. Ji bo çê PYD li ser berdewamiya zîndankirina wan rij de an ku ji ber çê ji ber çê wî serbest bernade? Bi rastî destpêkê de dixwazim bi spasiya kanala Ark bikim ser vê bîranîna du sal derbaskirina yekî şoreşger di Kurdistana Sûrî de girtina wî ji aliyê PYDê ve û ez karmendê wê hemîçkê destxweşiyê li wan dikim. Ez cejna Newrozê li hemî gelê Kurd pîroz dikim, taybet dayikên şehîda û pêşmergên qehreman. Baş e, Bi rastî rewşa rewşa mamoste Fuad Brahîm Ebû Roj Ez dikarim bêjin rewşeke kiçik e di nêv rewşa Kurdistana Rojava, Rojavayê Kurdistanê de. Bi rastî çi kesên bîr û bawerî bi bi kurdîtiya xwe û xebatkarên di aliyê kurdîtiyê de têne girtin û ya têne binçavkirin û ya têne avêtin ser sînora ev tiştekî kiryarên Ne kiryarê ser asta em bijin şexsî ye, ez dikarim bijim ser asta Rojavayê Kurdistanê ye. Bi rastî we gelkî tekez kir ser rewşa vî xebatkarê welatparêz Fuad Brahîm lê ez jî dixwazim welê bi kurtî hinekî ser rewşa wî Tevlîbîna wî ji kiçkaya wî de nêv terefê Yesar de û piştî tevlîbîna wî di Partiya Azadî de xebatek û û aliyê şoreşgerî red kir û rastî ew kesekî ji pênc kesa bî yê destpêka şoreşa Sûrî de ne 2011 2010 de hazirî kir Ku şoreşa Sûrî hazirî no şoreşa Sûrî wê Kurdistana Rojavayê Kurdistanê de çêbê û hazirîk jê re dikirin. Hekî girtina mamoste Fuad Brahîm bi rastî ew kesekî yanî xuyayî ye, sereke bî di hemî çalakiyê yê di 2012 de, 2002 de wextê di pêşiya berlemanê Sûrî di paytexta Sûriyê wextê hate girtin û hate lê eşkencekirin ji qîbelê nîzama rejîma Sûrî ve û 2004 de jî ew yekî sereke bî yê alîkar şoreşa 19 Adarê de. Bi rastî em çiqa bêjin em ê kêm bêjin derheqê vî lehengî de lê ez dixwazim tiştekî welê tekez bikim wek nimûne. Kesên xizmeta kurdîtiyê dikê û kesê biratiyê dixwast û kesê aştiyê dixwast ev ê ev ê gunehbariya wî ye. Yanî wek nimûne di 2013 de çi cara pêwîst bîn ev birîndarên YBK YBÇê bawer ke mamoste Fuad yê yekemîn bî yê diçot misteşfa de Ku xwîna xwe bidê di wan birîndarên YBK û YBC'ê. Lê mixabin yekî weke Mamoste Fuad em ê dibînin cihê wî zindanê YBK û YBC'ê ye. Çi kesên baweriya wan di xizmeta kurdîtiyê de bê û biratiya biratiya wekhevî de bê, ev ê cezayî bê. Ez tenê ez dixwazim li vê derê pirsyarekî bikim Ji van kesên alîgirên vê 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 partiya PYD'ê. Yanî hel min el me'qûl Fuad Brahîm gunehê wî ji gunehê DAIŞ kembaxtir e? Heta ev serê du sala ye Fuad Brahîm hatiye girtin di zîndanê wa de û kesek ev serê salekî ye kesek nizanê çare çarenûsa wî çi ye. Û heta îro dibêjin ne li cem me jî. Baş e birêz. Birêz ez ê bêhtir ser vê xalê jî rawestim derbarî serbestberdana DAIŞiyan û binçavkirina siyasetmedar û çalakvanên Kurd. Lê ez ê niha biçim cem mêvanê xwe yê dîtirê jî Mehmûd Şahîn. Ez ê pirseka xwe arasteyê wî jî bikim. Birêz dema te baş be. Wekî em dizanin ev ne cara yekem e Fuad Îbrahîm ji aliyê çekdarên PYD ve tê binçavkirin. Gelo çi tirsa Fuad li ser PYDê heye heta ku bi vê girtinê di derheqê Fuadê dike? Belê dembaş ji we û silav û rêz ji we û temaşevana re û silavên taybetî bo mêvanê we jî. Bi rastî cihê spasiye ku hûn li ser du sal li ser binçavkirina çalakvanê xort Fuad Brahîm sekinî. Li ser pirsa te rastî gelek xortên me yê çalakvan, yên xebatkar, yên welatparêz yê ku karîbû singê xwe bidin Guleyê dijmin derkeve meydanê û tirsekî li dilê dijmin de çêke hate kirin yek ji wa Fuad Brahîm bû ji aliyê YPG û Îdara Zatî wa ve Gor nerîna min ew va çalakvana welatparêz dibînin, xebatkar dibînin ku wê xebatê ji Kurdan re bike, wê li pêşiya dijmin bisekine. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim belkî çalakvanekî weke Fuad, weke Emîr Hamid bi sedê çalakvana ji Kurdistana Rojava hatin. binçavkirin û di dilê wa de kurdîtî hebû, ji kurdîtiya xwe hez dikirin, ji dijmin netirsa, derdiket meydanê, ji ber vê yekê jî dihatin girtin û binçavkirin û îşkencekirin. Baş e birêz Mehmûd, tu bi xwe jî yek ji serkêşên tensîqiyatên destpêka şoreşa Sûriyê de bû û kesekî nêzîkî Fuad bi xwe jî bû. Fuad ji bo şoreşa Sûriyê û ciwanên Kurd çi bû, rola wî çi bû? Bi rastî rola Fuad Brahîm roleka gelekî bi bandor bû li ser xorta. Ji ber destpêka ku şoreşê dest pê kir, ew ewî di tevgera siyasî kurdî de li Rojavayê Kurdistanê kar dikir. Piştî şoreşê dest pê kir li milê xorta sekinî di meydanê de bi ware derket xwepêşandana. Rola wî ya dîtirê ya di aliyê siyasî û civakî de jî di bajarê Dêrikê de û bi taybetî bajarê Dêrikê de gelek rola wî hebî, roleka xurt dilîst. Têkiliyê wî, peywendiyê wî bi xorta re gelek hebûn. Gelek komcivîn çêdikirin. Peywendî, eleqat divekirin di riya xorta re ji ber ku em derkevin xwepêşandana wan, bi rastî gelek cara em pê re diciviyan meselen li ser vî babetê em çawa derkevin xwepêşandana, em ê çi slogana bilind kin, em ê çi bêjin. Bi rastî me weke têkoşerekî didît yanî hevalê Fuad. Baş e, ez ê vegerim cem mêvanê xwe Omer. Birêz PYD bi van girtin û kiryaran bi nerîna te karî armancê xwe bi cî bîne? Bi rastî ez dikarim bêjime te armancê weko partî weke ne di warê proja mafê gelê Kurd de an mafê gelê Kurd li Sûrî. Em bi nav jî bikin vê dawiyê me dît kongresek hate girêdan bi navê dawiya DAIŞ û rêzgarkirina Baxoz. Lê mixabin hekî em tê dê xuyakirin yê sereke di nêv vê Hêza Sûriya Dîmoqrat de PYD ye, lê mixabin me nedît gotinek tenê zimanê kurdî tê de hate dan. Hekî di bercewendiyê gor fe'len wê bi partiyê de bê, belkî bi astekî bi cî tînê di warê aborî de, lê di warê ke gelê Sûrî, Kurdistana Sûrî de lê mixabin tiştekî wê taliya wê ew partî jî wê dawiya wê bê, wê tiştekî wê nebê. Ji ber divê dawiya wê miho li gelê xwe vegerê, li miletê xwe vegerê, bercewendiyê miletê xwe vegerê. Ne bi bercewendiyê mileta bê, ez dibêjim ne partiya PYD û ne çi partiyê tî wê bikin. Ti berjewendiyê xwe yê ez ezî û kesane. Û mixabin hemî zimanê erebî hate dan, yek gotin zimanê kurdî nehate dan, tenê karî hekî Îlham Ehmed bi zimanê erebî jî dida gotina xwe erebî lê tenê dikarî dikarî dawiya wê de vê pîrozbahiyê li dayikê şehîda bike, li vê pîrozbayê li gelê kurdê Sûrî bike, tenê du gotina. Lê mixabin mena te ev ne di xizmeta Kurdên Sûrî de û ne di xizmeta berjewendiyê Kurdistana Sûrî de ye. Birêz te destpêke de jî te destpêke de jî anî ziman, em rojane dibînin çawa PYD terorên DAIŞ'ê ji zindanên xwe serbest berdide. Carekî li jêr navê biratiya gelan û carekî jî li jêr navê navbînkariya rîspî û eşîretan. Ji bo çê PYD siyasetmedar û çalakvanên Kurd ji zindanên xwe serbest bernade? Ez dixwazim bêjim ne gorî ez dibêjim, gorî kiryarên dike, kiryarê wê hemî dijî kurdîtiyê de û çi kesê xizmeta kurdîtiyê û berjewendiyê gelê Kurdistana Sûrî de dike divê werê girtin ya werê kuştin ya divê werê tehcîrkirin. Ev waqeeke, heqîqeteke ez dibêjim ez ne gorî baweriyê xwe û raya xwe şexsî ez dibêjim. Û ez vê dê dixwazim gelek dibêjin yekrêziya mala kurdî û ew jî belkî dibakin yekrêziya mala kurdî lê yekrêziya mala kurdî wê çawa bibe û yekî weke lehengekî weke yekî kar û xebata wî bi dehê sala yekî weke Fuad Brahîm an Behzad Dorsin an Cemîl Ebû Adil an Emîr Hamid an yê dî û yê dî û yê dî lê mixabin tim û tim Li aliyê tevgera kurdî, ez wextê dibêjim aliyê tevgera kurdî ez nav dikim Encûmana Niştîmanî Kurd. Belkî cihê kêmasiyê jî ye, me tim û tim me aştî xwastiye, me biratî xwastiye heta em gihane vê qînaxa hanê tê dibînî mamosta Mehmûd Şahîn rêz û îhtîram jê re wê hanê li Kurdistana Başûr e, ez li Swêsra me yê diyê li Nerwîce yê diyê li Nerwîce hemî Gorî kiryarê PYD'ê û destwerdana wê û desthilata wê got çi yekî xizmeta kurdîtiyê dike divê nemîne di Kurdistana Sûrî de. Ev heqîqetek e ez hêvî dikim ji tevgera Kurdistana Sûrî de li ser xwe bisekinê ew hêviyê me li cem gelê Kurd çêkirin Ez daha niha ez navê xwe ez daxwaza lêborînê dikim ku me hêvîk cem xort û keçên Dêrika Hemko li gelê Dêrika Hemko me hêvîk cem wa çêkir lê mixabin em ne gorî wê hêviya xwe derketin û mixabin me nekarî em wa parêzin em li wa xwedî derkevin û mixabin vek tevgera sekredeyê yê tevgera kurdî û ez yek ji wa û mamoste Mehmûd Şahîn yek ji wa û yê dî yê li her yekî me li wê li welatekî ye û li mixabin me nekarî em li wa xweyî derkevin ez daxwaza lêborînê li wa dikim em hemî jî gunehkar in lê ez ê destpêkê ji xwe bêjim ez jî cihê gunehiyê de me wextê min xwe da pêşiya miletekî min bi navê miletekî bar kir ewî miletî bawerî min anî ez ne gorî wa wî baweriyê mileta em divê tevgera kurdî û miletê Kurd em li xwe vegerin heta vê derê hekî hê hinek heta niha jî miletê Kurdistana Sûrî hemî baweriya wa bi vê tevgera Kurdî bi Encûmana Niştîmanî Kurd he divê ev Encûmana Niştîmanî Kurd bi rora xwe rabê û xwe li xwedî derkeve li Kurdistana Sûrî û li gelê Kurdistana Sûrî ez hêvî dikim Ev banga min bê ji ta tevahî vêca gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de li xwe vegerin û ev ev kiryarên PYD'ê yê alîgirên wê taybet li neqeba xwe û nefsa xwe de li va kiryarê wê ser bisekinin ka çi gunehê Fuad Brahîm e, çi gunehê mamosta Behzad Dursin e heta niha çarenûsa we nexuya ev çendê sala di zindanê wa de ne. Ev e xizmeta kurdîtiyê, ev e xizmeta gelê Kurdistana Sûrî de. Baş e ez ê pirsa xwe ya dawî jî arasteyê birêz Mehmûd bikim. Çi ji aliyê siyasî bi giştî tê xwestin, bi taybet ji ciwanan ku em dizanin birêz Fuad Îbrahîm nûnerê ciwanan bû ji ber piştavanî û serbestberdana kesên siyasetmedar û çalakvanên Kurd. Bi taybetî jî Fuad Îbrahîm. Spas. Bi rastî li ser vê xalê. Tevgera siyasî tişta jê xwestin ku karibe ariya hêzên navdewletî wek yên siyasî ku zextekê çêke li ser PYD û hevalbendê wê di Kurdistana Rojava de ev kesên Kurd wek çalakvanên xebatkar yên têkoşer yê ku bi deha li cem wan e binçavkirî ne, zextekê li ser çêke wa berde. Ema bi xisûs nuqtekî din ya mamosta Bavê Huner Kerem kir got, Ez xwaze hinekî zelal bikim li ser derketina çalakvana an jî bêdengiya Encûmena Niştimanî Kurdî li Kurdistana Sûriyê heta wekû vê dema em tê de. Bi rastî tiştê ku li Sûrî bî şoreş hate qandin û tiştê ku li Sûrî çêbû destpêka berbanga şoreşê heta niha wek tu bêjî qediya Sûrî kete mehafilê duwelî de. Şoreşa Sûrî dî nema weke şoreşekî me dest pê kirî û em derketî kolana û ew hêzê navdewletî yê ku bercewendiyê wa di welatê Sûrî de ne, di komara Sûrî de ji Ji me meztir e, zêdeyî taqatê me bû, zêdeyî îmkanatê me bû. Ji ber ewa xwestin heger Ewropî ya Amerîkî ya û ev dewletên yê derdora Sûrî yê îqlîmî wek Rûsya û Îranê wa xwestin bercewendiyê xwe biparêzin li Sûrî de li ser hesabê xwîna miletê Sûrî heger Kurd bin heger Erebê heger Ermenî bin Aşûrî bin Xiristiyan bî şikil am. Ji ber vê yekê bi rastî meselen Em me bêdengiya me ya xorta û ya Encumena Niştimanî ev nuqtek ya sereke bû. Heta wekî niha jî ew rewş li Sûrî he û tê re gelê Sûrî tê re derbas bi cihê mixabinî ye. Bi sedhezara xelk şehîd ketin, bi milyona gelê Sûrî koçber bûn, penaber bûn. Rastî banga min ji bo ev dewletên zilhêz e ku Dî destê xwe dane ser demîrê xwe li ser rewşa Sûrî bi tevahî bisekine, di nav de rewşa Kurdistana Rojava bête çareserkirin, bi rastî wek tu bêjî em li ber û karesatekî mezin destpêka şoreşê heta niha xirabûnek gelek mezin li Sûrî çîbû cihê muxabiniyê. Ema wekî dest xwazim yek nuqta dî bêjim li ser ev kesên me yî Kurd çalakvan yê binçavkirî ji aliyê PYD û Îdara Zatî ve bi destên hêzê wê. Bi rastî ez banga xwe digihînim kesê ku karibe arîkariya malbatê wa bike, zarokê wa bike, zarokê Emîr Hamidên yê Fuad Brahîmên ku ji nahiya aborî ve arîkarî zarokê wa re bête kirin û dehê dî wek çalakvanê weke wa hene binçavkirî ne û domahiyê ez spasiya we dikim ku piştî du sal e hûn ser binçavkirina vî çalakvanê têkoşer sekinî û em kirin mêvanê xwe û gelek spas ji bo we û karmendê we. Gelek spasiya mêvanên xwe dikim. Çalakvan Omer Celûd ji Swêsra li gel me bû. Her wiha çalakvan Mehmûd Şahîn ji kampa Domîz li gel me bû. Zor spas bo beşdariya we.